Belê temaşevanên hêja em ê bêne ser mesela helwestên li hemberî zimanê Kurdî li Tirkiyê. Vê carê jî li bajarê Stenbolê hûn dizanin beriya çend rojan mamosteyekî zanîngehê ji ber zimanê Kurdî ji kar hate avêtin. Mamostayê bi navê Bekîr Tank ku mamostayê Zanîngeha Stenbolê ye, daxwaz ji xwendevanan kiriye ku du mijaran wergerînin ser zimanê Kurdî Lê civata xwendevanên zanîngehê ev daxwaziya wî mamostayî weke hewleke cudaxwaziyê dane zanîn, giliyê wî kirine ji ber wê jî ji kar hatiye avêtin. Piştî ku babet berbelav bû li ser torên medyaya civakî jî nerazîbûn hate nîşandan, zanîngeha ku Bekîr Tank lê kar dikir daxuyaniyek belav kir got, Wan sîh kes bi hev re ji kar derxistine, tu pêwendiya vê helwesta wan bi mesela zimanê kurdî re nîne. Ji xwe ew bûyer beriya sê salan çêbûye. Lê mamoste Bekîr Tank vê daxuyaniyê red dike. Sala 2010 vir de ez li wir malîm mamoste me. Dersa ki me da yek karê malê em dên Ew dew min got ki strana azadî yani bi tirkî dibêjin Millî Marş vî çax zimanê kurdî kin. Ev karê me bi heysê Nejadperestî hat gotin û ji bo wê dest tê me li dersê kişandin. Û li vê çavşanê jî ders nedan. Em ê niha yekser biçine cem mamoste Bekîr Tank bi xwe akademîsyen e ji bajarê Stenbolê niha mêvanê me ye bira bi xwe behs bike ka ji serî ve heta niha ev mesele çawa çêbûye. Dem baş birêz. Em dixwazin hûn ji me re meselen Belê. Em dixwazin hûn ji me re tiştê hatiye kirin ji serî ve bibêjin. Meselen çima hûn ji kar hatine dûrxistin? Sedem çi bû? Erê. Bu olay 13 Ocak Ev bûyer di sêzdehê çileya 2017 an de çêbû. Ji bona ku em balê bikişîne ser cêwaziyeke ku heye ku nêzîkî 100 sal zêdetir e, pêvajoyeke fetreya biratiyê hebû. Ji bona ku em sûdekê bigihîne wê biratiyê, helbet di vî warî de, Li ser vî bingehî ji bona xurtkirina biratiya Kurd û Tirkan mebesta me ya serekî bû, lewra jî me got ku bila sirûda niştimanî ya Tirkiyê û xitabeya ji bo ciwanan wergerînin Kurdî jî. Hûn dizanin ku sirûda serkeftinê û xitaba ji bona ciwanan jî Her weke ku hûn dizanin di beşeke ji waneya mebdeyên Atatürk û waneyên şoreşê û ji ku ev waneye bi xwe ku weke bermahiyeke darbeya 12 Îlûna 1980 an e û mixabin hîn jî li zanîngehan ev şerme her berdewam e û ji ber wê waneya ku min behsa wê kir Lê rêveberiya zanîngehê ev daxwaziya me weke çalakiyeke cudakarî bi nav kir û di derbarê me de lêpirsînek dane Ev dest pê bûyera kirin. hûn behsê dikin sala 2017 bûye bi rêz ne wisa? Yanî di sala 2017 de li hemberî we helwest hate nîşandan, nehiştin êdî hûn dersa bidin? Helbet ev bûyer her weke ku min got ku ku ev wane min li bi rêka online ji xwendevan re şand û roja piştî wê civîn hate encamdan û ez ji kar hatime dûrxistin û di derbarê min de lêpirsînek hate destpêkirin. Her wiha pêş wê de jî cezayê şermezarkirinê dane min. Tevî daxwaziyên min yên şexsî. Û yek jî ji ber ku ez weke mamosteyê zanîngehê bûm û di dekaniya wê zanîngehê de tevî ku daxwaziyên nivîskî jî hebûn, di her demekê de jî serok dekaniya zanîngehê ka wê kîjan mamoste kîjan waneyan bidin ji wan re radigihînin. Weke mamosteyê vê zanîngehê tevî ku navê min jî nivîsandibûn, rektoriya zanîngehê nehişt ku wê waneyê bidin min. Helbet min ev yek qebûl nekir û û min weke tiştekî şaş nirxand û. Û dibe ku eva li gorî pîvanên zanîngehê min got ku dibe ku tiştekî şaş be û lê bi nêrîna min di warê mebdeyî de tiştekî rast e ji ji gumana ji destana kar zêdetir. Min xwest ku ew ji vê şaştiyê vegerin, lewra dema ku li ser vê şaşitiyê rişt bûn, ez neçar bûm ku raya giştî re ragihînim. Belê. Daxwaziyên wan û îdayên wan yên ku hebûn, ji xwe di wê hişyariya ku dane min de jî nivîsandiye ku di sala 2018 û bîstan de di wê pêvajoyê de performansa wî ya xwendinê kêm e. Lewra ji ji sêzdeh çile 2017 heya niha tu wane nedane min û tecrîtek li ser min pêk anîne û nerazîbûna me jî li hemberî vê yekê ne xwe eger nexwazin kar bidin min dikarin nedin. Min min daxuyaniya wê zanîngehê jî dît, zanîngeh dibêje me sîh kes bi hev re, sîh akademîsyen bi hev re ji kar derxistine, ev ne tenê helwesteke li hemberî mamoste Bekîr Tank. Lê hûn wê yekê red dikin. Hûn pişta xwe didine çi? Meselen hûn di wê baweriyê de ne zanîngeh rast nabêje? Tabii yani üniversite kesinlikle. Helbet zanîngeh vê mijarê berovajî dike. Her weke ku min got, Eger bi rastî jî ez bibêjim ku ez ceza kirim û cezayê şermezarkirinê li min birîn ku em bibêjin me ev yê qebûl kir lê nehiştin ku tu waneyan bidin me. Ku nedayîna dest dersan jî her weke ku ew îdia dikin di navbera wan her du salan de min ders bidaya wê demê me dê gotiba ku Me dê gotiba ku performansa te ya perwerdekirina zarokan kêm bû lewma em dawiyê li karê te tînin. Lê nehiştin ku wê pêvajoyê de ez ders jî bidim. Tevî ku min ders nedane, min ti wane negotine, weke ku em bibêjin ku performansa me baş nebûye û lewma jî me ceza dikin û û ez bi xwe jî yek ji wan sîh mamosteyên zanîngehê me. Ev îdiayên wan jî rast nînin û ez vê yekê hêjayê wan jî nabînim ya rastî. Di nava akademîsyenan de yan jî di nava zankoyên Tirkiyê de bûyerên bi vî awahî zêde rû didin, nimûneyên wê hene. Tabii bu biliyorsunuz. Elbet hûn dizanin ku. Yani yakın zamana kadar. Heya demeke nêzîk jî înkar polîtîka fermî ya dewletê bûye. Serokwezîrê wê demê û Serokomarê niha Birêz Recep Tayyîp Erdogan jî va gotin ku me polîtîkayên înkarê yên dewletê bi dawî kirine, lê belê her çiqas di fermiyetê de hatibê bidawîkirin jî di pratîkê de Ev polîtîkayên înkarkirinê her berdewam bûne û bi wî awayî em bi xwe vê yekê dijîn. Niha tenê li zanîngeha me re sînordar nebûye. Weke mînak hev hevdîtineke min li gel zanîngehekê çêbû, gotibûn ku em ê te wek mamosteyê zanîngehê werbigirin lê dest jê berdan. Heceta wan jî ew bû ku Her weke ku Yanî di nava di nava jiyana rojane de Ez hema bibêjim ku nexwestin min werbigirin. Di nava jiyana rojane de nimûneyên nîjadperestiyê li hemberî Kurdan gelekî zêde ne. Yanî rojane mirov rastî nûçeyekê tê. Lê mirov hêvî dike ku di nava akademîsyenan de piçekî kêmtir be lê xuya ye li wê derê jî rewş ne cuda ye. We serî li riyên hiqûqî daye ji ber vê meselê ji ber ku Dijminatiya zimanekî hatiye kirin, nîjadperestî tê de heye. We serî li tu riyên hiqûqî daye yan eger hûn lê bidin wê tu encam jê derkeve gelo? Öncelikle şunu ifade edeyim Ez serê de vê yekê bibêjim ku mixabin mixabin ev helwestên nijadperestane û ew hewlên nijadperestane li zanîngehan berbelav in. Ya rastî ji saziya siyasetê girîngtir ew e ku niha akademîsyen bikaribin ku vê yekê jî xelkê re bibêjin ku ji hemû alî de bikaribin ser vê mijarê gotûbêjan bikin. Lê belê zanîngeh li zanîngehan mixabin ev taybetmendî tune ne û ez min bi xwe ev yekê bi awayekî nivîskî jî ragihandiye ku piranî piranî zanîngeh jî yek du yek dibe ku ne wisa ji bin lê pir wateyekê cuda nadin. Mafê xwe yê yasayî ku em bibêjin di warê mafê min ya yasayî de jî ewil min xwest ku Min xwest ku raya giştî bizanibe ku eva tenê meseleyeke şexsî nîne û eva desteserkirina mafê me ye û bi min re ji dest pê nekiriye û bi min re jî bi dawî nabe ku eva desteserkirina mafeke sedsalî ye. Lewra jî lewra jî. Weke pêdiviyeke biratiya hezarsalî ev şerme li rûyê hem Kurdan û hem li Tirkan e û pêwîst e em bi hev re vê şermê ji holê rabikin û ku ev feraseta nijadperest bûye sedema mirina bi hezaran canên me û lewma jî di warê yasayî de hiqûqî de jî em ê karê pêwîst bikin ez ê bidim dadgehê jî ku cudakarî kirine di vî warî de. Her wiha her wiha ku bi milyonan mirov ku bikaribin bi zimanê xwe weke birayekî, bi awayekî aştiyane pêngavekê biavêjin, em bi xwe vê pêngavê diavêjin, vê yekê weke cudakarî bi nav dikin û ez vê yekê jî bibêjim ku Niha ez weke şexs ez di wê baweriyê de nim ku Kurd jî xwedî heman fikirandinan in. Niha tu pirsgirîkeke me li gel sînorên Tirkiyê û ala Tirkiyê û yan jî em bibêjin ku eger ev ala rengê xwe ji xwîna şehîdan wergirtibe ew şehîd Kurd û Tirk her du nin jî û ku her du hêmanên sereke yê damezrandina vî welatî ne. Lewra jî li gel dewletê bi xwe û li gel sînorên dewletê tu pirsgirîkeke me wisa tune ye. Lê pirsgirîka me li gel vê feraseta nijadperest e. Belê gelekî spas. Belê. Niha jî niha jî em ê bi rêkên demokratîk vê hewlê xwe Gelekî bidomînin. spas birêz Bekîr Tank akademîsyen ji bajarê Stenbolê mêvanê me bû zor spas.